Bo wê çendê jî Doktor Behrem Mehmûd ku Serokê Pişka Zanistên Aboriyê li Zanîngeha Zaxo li gel me ye. Doktor spas bo amadebûna we. Ev hemî me got ev hereke ye. Baş e çi sûdên wê hene? Tu rexê aborî ve me behs bike ku niha ji Zaxo hatiye destpêkirin. Zor spas bo vê derfetê. Heqîqet xelkê Zaxo hemî xoşhal e. Çar salî borîn ku em bîne îdara serbixwe. Û vê helkeftê jî ev hola qeşeng a can bo me yê ava kirîn ser avahiye ser erdê Zankoya Zaxo û em hemî pêk ververê amade bûyne me Zaxo International Fair yanî mereza Zaxo an jî pîşangeha Zaxo ya nêv dewletî ya ewilî ku hate vekirin û bi dîdar û hazirbîna cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî bi spasî ve diyar e nîşan did çend hez û viyana wan e bo Zaxo xweş e. Heqîqet meariz ev mearazê tenê multeqa ne yanî cihê lêk keftina ye. Hemî cara di bernameyê hikûmetê de ew e ku kertê taybet bo janewê bi xwe ve dibînit. Em wek aborînas wextê berê xwe dîne vê şolê, Bo me gelek gelek muhîm e ka dê çend delîvêt karî êne helxiliqandin. Ev yek ji xalên wê yên erênî. Ev xalêt absolût erênî ne. Çunku ev me'rezanê çar nefera bidite şolî bo me gelek e. Ev e vêre wê ku kar dikin. Bizabit. Ji bilî ev ê li vêrê kar dikin. Şerîkat li vêrê dê ên vêrê amade bin. Li vêrê şerîkat gelê ku dot axivin xelk tên dibînin projeyê xwe. Daxwaza nûneratiyê xwe dikin ji bajarên cuda cuda. Bizabit. Berhemê xwe pîşa nîşan didin, xeldê ên kirin û di vê rê de jî heke tu bêy berê xwe diyê qutabiyê zankoyê min qutabiyê teyn derçû hêj delîvê di karî bi xwe nedîtîne. Tên vê rê pisyar dikin lê digerin ev ê tenê hatîn xudanê kara an jî kertê taybet berhemê xwe jî nîşan did û şiyanê xwe jî nîşan did û gelek delîvê di karî têne hilxuliqandinê di van me'reza de eva bo me gelek gelek muhîm e ez wek abirînas berê xwe. Kewate û heger hinde giring bîtin weke cenabê we behs kirî tu bi zanistiyanê ser taxvî pisporiya te ye ev herekatê te kirin. Pêwîst e di bajarekî wekû Zaxo de yan ku îdareya serbixwe ya Zaxo bi vê pêngava ku avêtiye nû ji vêre salane çend cûre çend caran ev cûre pêşangehe bêne vekirin. Em wek aborînas ber em şeş heyva carekê me'rez hebin gelek baş e. Heker em hêj pêş bikevîn heke em bikîne werzî hêj dê baştir bit. Tesewir bike. Yanî her sê heyva carekê, çar cara jî salê de ev pêşangeh hebit. Ev ya giştî ye. Wî wextî buwar buwar jî vebîte ve heger werzî bîtin. Vêca heke em bihêjîn buwar buwar hema dê ber dê pêşangehê berdewam hebin. Pêşangehê berdewam Pitir harîkar e bo geşepêdana aborî. Geşepêdana aborî ez hosa pênase dikim takê min yê Kurdistanî dahatê wî zêde bit. Ev projeyê tenê an jî ev şerîkatê di vêrê de mişarek an jî tê de beşdarbûyî ev ê tenê projeyê xwe nîşa din û berhemê xwe nîşa din. Wextê ev e difiroşit bûyî dahatek zêdetir tê, dahatê zêdetir. Ew pitir şiyan dê hebit weberhênanê ku dahatê zêdetir bikit. Ez di yan bêj min divêt ez bêjim wextê hindî weberhênan zêdetir bit delîvêt karî baştir bit jiyana me dê xweştir bit. Baş e diktor. Te ji nêzîk ve dîtin ew kompanyayên ku beşdar bûne vêre. Te çi gotin ser beşdariya we û ser berhemêt wa heye di yekem pêşangeh de nîşan dayne? Me min ji nêzîk ve zil hemiya geram. Heqîqet me cûra û cûrê teniyê teknolojiya nî û me heya teknolojiya xorakê. Bo min gelek muhîm bûya teknolojiya xorakê. Ez çûm min pirsyar kir. Jêderiş me ye. Me'meliyêt me ne. Çêt bit ser edrê dewletê bes berhem neyê me ye. Yanî em min tejî ji edrek dît kirîn t'înîn çê dikîn li dewletek dî bo me t'înîn. Sermaye 100% yê me ye. Mifa jî bo me ye bes li dev me nayên çêkirin. Ew bo min nexweş e. Em çi bikin ku zêdetir zêdetir te qutabî hene tu hevêre nav herêma zankoyê de tu tu dersat de yewa. Ewa jî pêwîstî bi derfeta heye wekî te amaje pê kiriye. Em çi bikin ku em van derfeta îstîxlal bikin eger ji pêngaveka biçîk jî bîtin em karekî bibînîn heta bîne kompanyayeka mezin di ku pêşangeheka wisa mezin de beşdar bibîn di pêşerojê de. Li welatê pêşketî Delîvekarî tête pênasekirin bi êk milyon dolar. Weberhênan bi êk milyon dolarî bête kirin delîvekarî bo takekê tête dîtin li welatê pêşketî. Welatê me delîvakarî bi 10,000 heta 20,000 dolarat tu şê hel xuliqînî bo êke bêkar. Em pêtivîne wekî me cenabê te amaje pê dayî te pisyariş min kirî. Xwezî ka hêj banqi di vêrê de heban. Aha, kertê banqî jî tê de beşdar Kertê banqî li vêrê hêj ya me gelek lawaz e divêt me kertek banqî pêşketî hebit. Kertê me yê banqî jî netirsit para bidit bideyn bo cihêle min şûlî pê bikit. Û daxwazê ji xelkê xwe jî dikim me ew baweriya bi hikûmeta xwe hebit bi kertê xwe yê banqî yê taybet jî hebit ku du derhem min li malê hebin hewce nakit ez hilgirim. Ez ku min di banqê de da banq şûlî pê bikit. Da xelk mifay jî wergirt. Ev e bo min gelek girîng. Dîtina te banq tî va vê pêngavê pabin yan zêdetir daxwaz ji wa bête kirin? Her du banqê beşdar bû hebûn di nava pêşangehê de. Sê kuj e. Hikûmet wê delîvê hilxuliqînit banq hebin û hawlatî milê xwe bidin ber. Hikûmetê derfeta peyda kirî zêdetir wedketin ku ku temamiya mamala û karên rojaneyên welatiyan bi bêne bi bankîkirin. Pêngavê tavêtî. Baş e. Ser banqan çi ye? Pitir rê bê bêdanan hêj banq bêne avakirin, delîva vekirina banqa, delîva vekirina banqa, banqa şûlê banqa sermayeyê teyn sermaye yanî reasmal, reasmalî tu dê dî xelkê bi deyn, dê mifayekî biçîk deynî ser, dê xelk pê şûl kin, dê delîvê di karî êne helxuliqandin, dê reng û riyê di xelkê me xweştir bin, xelk dê pitir iltîfafê li me kit, dê xelk pitir heş me kit. Divêt em delîvê di karî hindî me pê çêbit em zêde kîn. Divêt em rêja bêkariyê kêm bikîn. Hindî em rêja bêkariyê kêm bikîn em ê pitir serkevîn. Dê wez'ê me xweştir bit, dê jiyana me xweştir bit. Ew jî bi van projeyên heyî heta nûka pêngav bi avêtine avêtin û hin ji wan hatine cîbêcekirin helvêre ev yek ji wan projeyan e ku wekû avahî eger em behs bikin yekem care hatiye avakirin li Zaxo. Li kêleka wê hola konferansan jî heye di avakirinê de ye di nav sinûrê zankoyê bi xwe de. Qutabiyên hingû çend ji nêzîk ve hatine û bi girîngî seh dikenê û pêwîst e jî bên seh kenê bibînin van van herekatan. Spas bo vê salê zor spas salekî gelek giring e. Ev e dergehek vekiriye hemî qutabiyê zankoyê çunku wisa hatîne perwerdekirin qutabiyê zankoya me nemaze taybet. Hemî cara me yê wisa han dayne ku ew pişikdarî û beşdariya di projeyê hosa de bikin xaseten wextê pîşangeh çêdibin. Pîşangeh qutabî tên qutabî mirovekî skêlkirî ye yanî mirovekî şiyanê tu yê hatîne siqakirin. Şêt kompûterî karî ser bike, şêt binvîsit, bixwînit, îngilîzî zanit, ezmanek dî zanit, şêt çawaniya der yanî Serederiyê li gel xelkê biket. Gelekî gelekî can e wextê xelk tên vêrî ez gelek humble bim, ez gelek tewazuê nîşan wan bidim ew xelkê bêt da ez wana bi xwe ve girê dim. Qutabiyê me tên vêrî hemî lê digerin, pisyar dikin kêrê ez bi xwe delîvekarî bibînim çunku min rêjek. Kêrê ye ji tiştekî jî fêr bibim pêşerojê de. Absolût vêrî tu biçî kîj cî, tu biçî mereza hinde cara tu biçî merezekê her çendeke dibêjin tu seredana dewletekê bikî. Wextê mirov seredana mereza bikit, bo mirovî rehendek fikrî ciyawaz çêdibit. Ku jiyan bi şêwazekî dî jî tête pirêvek birin ne tenê hema ya ez pê hizirê dikim. Wisa gelekî gelekî ev e tiştekî pîroz e hatî kirin. Em hêvîdar în xelk û û beşdar û berhemhêner û hemî vêrê mifayê ê ku di wergirin mifayê jê bête wergirin û mifayê wê jî bo Herêma Kurdistanê û am û bo Kurdistanê taybet. Û bo Zaxo taybet hebin. Doktor Behrem Mehmûd gelek gelek spas bo Serokê Pişka Zanistên Aborî ya Zankoya Zaxo spas bo vê dema ku te daye me. Belê hekar em vedigerin nikwe di demekî de ku ev pêşangeh heta demjimêr heftê êvarî vekiriye heta nûke bi dehan girêbest û lihev têgehiştin di navbera serdankar û kompanyayên beşdar di nava pêşangehê de hatine kirin.